êvar baş temaşevanên hêja em di bernamekî nû de cardinê bi hev rane hêvî dikim ku em demekî xweş bi hev re derbas bikin. Ez dixwazim beriya ku ez gazî mêvanê xwe bikim, ez li ser rojeva Diyarbekir û Bakurê Kurdistanê çi tên xeberdan tiştê ku hema wisa îro hema vê êvarê min got ka ez tiştekî bînim berhev û min hanî ez dixwazim hinekî behsa wan bikim. Hema ez ê ji ew gefên ku li ser Serokê Baroya Amedê rêzdar Nahit Eren tên kirin li ser wî û malbata wî bi rastî. Gefên metirsîdar in, gefa kuştinê li wî û zarokê wî û malbata wî dikin. Li ser viyanê heta platformek saziyên sivîl ku şêst heftê sazî di nav dane wek parastin û yanî konseya parastinê û tiştekî vêga navê wê dixwim dirêj nayê bîra min. Werhesil tiştekî baş e, yanî ez dikarim wî bêjim. Ez ê zêde şirovel ser vê meselê nekim ji ber ku ev mesele di nav ewka me de jî heye, rojeva me de jî heye, bira mêvanê min vê meselê şirove bike. Mesela di diya jî yanî tiştê ku ez behs bikim, Partiya Azadiya Kurdistanê li Diyarbekir çar roje li ser hev li çar taxan ji bo dersa bijartiya a Kurdî broşûr belav kir. Ez bi xwe jî di nav wê xebatê dabûm. Ewlê me li ofîsê dest pê kir. Dûra me li taxa Rezan ku dibêjin Baxlera me li wir belav kir. Dûra em çûn me li nav Sûriyê ji qada Şex Seîd Hetanî balıkçılar başî ku dibêjin heta Wîrê me ew kir belav kir û îro jî me li Dîcle kentê ew bazara wanî pêşemê me belav kir. Bi rastî me bertekên gelek erênî ji xelkê tê dîtin. Xelk ku çapê dikevin erê wala divên zimanê me ye, zimanê bavûkarê me ye, tiştê wisa dibêjin, nêzîkatiyê şandin. Çap bi navê partiyê dikevin divê Partiya Azadiya Kurdistanê divên bijî Kurdistan û bi rastî hinekî jî ez weka rexne ji me re dibînim ku çap pê dikevin û çap bi navê Kurdistanê dikevin wisa dibêjin û divên awala ev partîkî nû ye. Demekî me hê xwe baş nedaye nasandin. Ez wî jî hema wek xwe rexnekirinê tiştekî bêjim. Lêbelê biya min xebatek gelek gelek baş e, xweş e. Bi rastî min cardinê min 30 sal 40 sal ji emirê xwe avêt û ez çûm ber bi gencîtiya xwe de 30 saliya xwe, 35 saliya xwe, 40 saliya xwe ez çûm mal sala. Xweş bû. Dîsa mijarek meydinê li Bakurê Kurdistanê îsal hişke salî bû. Lêberê eva çend roje hema ji Jorda ji Erdexanê bigire hetanî Qers û Agirî û Erzerûm û Mûş û Wan û Colemêrg û Şirnex di nav da û dîsa ji Viyalî da Dêrsim jî di nav da û Sêwaz jî di nav da. Li van bajarên Bakurê Kurdistanê berfek baş bariya îro dirosê roje. Li Diyarbekir jî li navçeyên Diyarbekir wek Farqînê weka em bêjin Pîranê wan dera jî berfek baş bariya ye. Heta di navberekê de riya Pîranê û Diyarbekir û riya Farqînê û Diyarbekir jî hat girtin. Başiyê cardinê vebû lêbelê li Diyarbekir li navenda Diyarbekir hê jî berfê erdê spî nekiriye. Li wan dera berf tê li navenda Diyarbekir hê jî baran tê. Bi hêviya ku ev berf û barana ku tê ew metirsiya hişkesaliyê ji wir tê hilîne û cardinê
آوین جموکانیا و بنی عرده جاردن تر آوه بخو مجارا میداویجی شخو او کامه بلا سرمه آمد سپوره آمد سپورتیف به شانلی ورفا سپوره را پیشبرکک لدیاربکر پیک آنین و تیم آمد سپورتیفه به 1-0 بسرکت و بو لیدر بو یکمین yani tabihe devamı lebeled ve bejin maçeda heneki herhalde temaşavanın Ahmet Spor'e heneki evkirne xracır qeykirne lebeled bejin ko pır zede cezaki zede dayevan federasyona futbolu çıkas ceza hafte 4,000 lira cezayı pere و ماچێکێ ژی ئەوێ لە سەحەیا خۆ بێست تەماشەوان بلەیزن ماچەوانی کۆ بێت تەماشەوان بلەیزن ژی بن نازیلی سپۆرێ ڕایە هێوی دیکم کۆ بسەرکەون بخوادێ جارنا وەختان بەلاڤۆکە بەلاو دکن ئەم کەون ناو بازارێ تەدی دەبێژن بژی ئامەد سپۆر چا بمەدکەون چا bi کوردی dikevin divên Ahmed Spor demekî Ahmed Spor bûye sembola Kurdbûnê jî yani ew jî bi rastî li ba min tiştekî gelek gelek baş e ez zêde wexta we negirim ka mêvanê min bînin ekranê kek salim tu bixêratî ser çavara hatî ez wexta ku hema ez dibêjim ka ez vê heftiyekî bînim hemşeriye mitkeve bîramın ez vê mema ewlê ez ka lê bigerim ku ew amade ve ez ê bînim û wey dîsat bûyî mêvanêm te neşkênan mala te ava ka hevalên teknîkê mijarên me vê heftiyê çi ne bînin ser ekranê Belê temaşevanên hêja mijara me yekem hilbijartinên Tirkiye û rewşa Kurdan e em ê li ser wî biaxivin ez ê hema ji pirsa yekem pirsa xwe ez pêşkêş bikim ji mêvanê xwe re li gorî gelek rapirsiyan İttifaka Millet îndî em dikarin nebêjin masa şeşalî ji ber ku ewana navê İttifaka Millet li xwe danî İttifaka Millet ji li pêş İttifaka Cumhurê lê berê tabî hinek rapirsî jî hene ew încar İttifaka Cumhur li pêş ew dikin yani ev şirketên rapirsiya jî her yekê nêzî terefekî ne bi rastî lê belê gelek jê îndî wana li pêş hêşan didin tu dibêjî çi kek salim hemam ji wî dest pê bikin ew ê kî kar bike İttifaka Cumhur İttifaka Millet avantaj û dezavantajê wan çi ne kerem ke Belê spas kek Henfî silav li te û silav li temaşevanan êvî darim programekî serkeftî tu pêk bînî berî ku ez derbasê hilbijartinê bim dixwazim çend gotin ser Ahmed Spor û li ser Baroya Diyarbekir bêjim Baroya Diyarbekir ji xwe em ê bikin wek mijar belê ew cardinê di vê noqteyê da yani di van vê dema dawî noqta me ev dinêre kek Henîfî
لكردستان هي بتايبتي لدياربكر كو دياربكر تفصيل كاره يعني دياربكر وقت فونكسيون كي و جدا هي دو تش قال لك بيش كتن يك جي آمد سبور ادياجي بارو دياربكر بارو دياربكر تشوف مرود بينا الكدر الكيجان قنجكي كردستاني تشتك بقومه نحقيقي ولا كرين بارو دياربكر لدجدرتي هالوست وردقره و فان في نحكي إفشاتك يعني بارو دياربكر بخوا نوك بارو دياربكر و تمثيل كاري حقوق ناس كردستاني تفدقره لو ماجي ازوان بيروستكم السروكي بارو دياربكر جي بيروستكم كو كاركي قلك هيجا و بناوروك بيكتينن هرچی آمد سپوره و دما داوی جاردن مروف دبینه یعنی دپرسا امو او دا یعنی که حرفی دزانی یعنی جبوکو امو او اشکره خو بدن نشان داین پیوستی به بنگه کی جواکی هیه مروف نرکو آمد سپور و فونکسیون پکتینه او de maçê wan da jî ew alîgirên Amed Sporê wek Kurdistaniya tevdigerin. Yani Amed Spor di çavê wan da ne taxima ji heştê û yek bajarê Tirkiyeyê yek taxima wek temsîlkarê Kurdistanê ye. Erek kek salim ji xwe ew ke wan jî rêjeya em bêjin alîgirên Amed Sporê hema bêje wek ê Galatasaray û Fenerbahçe û Trabzonspor û filan ew jî yanî yek ji wan tîma ye ku gelek alîgirê wan hene wek mînak ez ê têkevim navberê û bêjim dema ku ew maça wana hebû yekî televizyonek bi yekî Urfayê re axeft ê Urfayî got ez Urfayî me lê belê ez Rihayî me lê belê ez alîgirê Amed Sporê me. بله مهمه با يعني مهيفيه كو مهيفيه كو Amed Spor ببا وك برشلونة كاتالانيا يعني كو امورن و نقطه ام تيفي معناه كو ام سكتنا مثلا هالبجارتنا كان في يعني بري ويد فيكو ام زعمل ام كورت بوزيشن ما دوان هالبجارتنا شيء يعني دفيك ام اشكره بنخد بكن ام نمخالفت ذي كرد خوا وك مخالفتا دستلاداريا تركيا نبينه يعني دنابرا أنقرة و دياربكر دا دويكو كرد للديالوغا بگرن و خوا وك تمثيلكاري دياربكر چواك آمد سپور چواك بارو دياربكر دوی واردا گلگاوی پیش آوتنه لازمه سیاست مجی که کنی فی خو لوان هدفا بگره و خو تمثیلکار ملت کرد و محطاب و تمثیلکاری جی دولت ترکیه انقره لی تم دبیجن يعني هالبجارتني كو تركيا ماجي علاقه دارت كا شو اش باكل ماجي تسيرت كا يعني كردستان و كولونيكي هندورينه ناوا تركيا دا و هر قنجي و خرابيه كل انقره قومن لدياربكر جي تسيرت كا بمعنى هالبجارتن دبيكو مروف هلوسكي بقره بيشك يعني هلوس قرتجي تقابل قوتك كا تقابل هشمنديتي زلالتك يعني ام ایرو دواره هشمدیتی دا تک چونه يعني تمثيل کار ملت کرد نه دواره رخصتنی دا نه دواره سیاست دا تمثيل کاری کی خورد تونه او پارتین کردستانی خوب بناوت کن يعني مالاوان آوا تشته جدسي وانته دکن لی جبوك قوتك وانينه او بك اكتوركي نكارن
بكevin nava diyalogê jî HDP heye ku Kurd û yani wek partiya xwe dibînin wek partiya xwe dibîn yani dengê xwe din HDP beşekî mezin Kurdê ku xwedî hişmendîtiya Kurdayetiyê ne xwe li HDP girtine HDP jî dibêje ez partiyek Tirkiyeyî me nabêje ez partiya mixabin yani tabii HDP jî ne bi serê xwe ye yani ew tiştê çil sal ku li welatê me qewmî ku yani her tişt qirêj bû yani Kurdayetî qirêj bû yani îdeolojîkî ku zelal behsa milletê Kurd bike ji hortê hat rakirin qadroyê hêja telef bûn bar kirin bêjin sermiyandarê Kurdistanê neman ji Kurdistanê bar kirin yani hem diwarê hişmendîtî da hem diwarê civakî hem diwarê maddî da ekonomiyê da milletê Kurd ket rewşekî gelek xerab û HDP îro mixabin wek di raya giştiya dunyayê da jî wek partiyekî pro-Kurd tê binavkirin yani em bivên nevên millet vî çavê li wan nere lê HDP kek salim ez dixwazim têkevim navberê belê ez dixwazim têkevim navberê wek ku cenabê te jî zane di rikeberiya wan da di aliyê xurtene cumhur û millet faqa millet hê jî namzetê xwe hêşan nedaye û em zanin ku bû du belgename derxistin belgenameyek ji ew ê makezagona Tirkiye behsa 84 bawerke xalan kirin ku ew ê biguherînin têda gelek tiştê li gorî işte demokrasiya hevdem û filan û bêvan hinek tişta diguherînin û filan û bêvan di adawî da jî ku wexta werin îxtiyadarê ew ê çi bikin behsa wî dikin lê di her du belgenameyan da jî bi yek kelimekî jî behsa pirsa Kurd û Kurdistanê têda tune îca ez dixwazim ji cenabê te bipirsim çima têda tune gelo sûcê me ye ya ew pir nijadperestin belê yani karakterê wan kişek ji sed sal e ew çi bi li wê derê ne dewleta Tirkiye ji xwe ser vî tiştî hatiye avan kirin lê wata ku em xwedî siyasetekî Kurdistanî bin û ji vê dozêra xwedî derê gav bi gav em dikarin gelek tişt bi dest bixin û wexta ku mirov xwedî şexsiyet vekek henîfî ji doza xwe ra xwedî derê mixatabê te jî bi serê te kin mixatabê te jî qedir bide te yani vê memelê bi te re nake lê îro dîrin yani milletê me li bajêrê Tirkiye ve ê mezin wek Ankara, İstanbul, İzmir û Manîsa û ciyê dinê memela muhacirê Afgan û Sûrî lê tê kirin yani misebib siyasetmedarê Kurd in wexta siyasetmedarê Kurd pirsa Kurd Kurdistanê veqetînin ji desthilatdariya neteweyî veqetînin ew ê mixatabê te jî dagir diyarê te jî ew ê vê memelê bi te bike ev ca rayek Kurda ku tê hesabkirin rayek Kurda di binê şemsiya HDP da mobilize dibin yani li dora 5-6 milyon deng tê ew kirin quwetekî pir mezin e lê ew îtifaqa millet ku te ew destnîşan kirin ew jî naxwazin rismekî müşterek bi HDP ra bidin yani memelekî wan ew ê yani memelekî xerab rast wek mirovekî qirêj wek em bêjin tiştekî neqenc nebaş vê memelê dikin naxwazin ticar rismekî müşterek bidin yani ev du tişt nîşan de yek jî rewşa tevgera Kurd bi giştî di qada siyaseta Tirkiye de çi ye di do di mêjiyê Tirkiya da ku ev jera tê gotin Türklük Sözleşmesi ew 100 sale şeklekî daye
insana ew di vê noqtê de jî cardinê rismekî Kurd yê neqeç heye û min ne bawer e ku Kurd di rewşekê ewa da navê wan daxwaziyê wan bikeve programa bikeve beyanname kek İttifaka salim ez Milletî. dixwazim di wî warî da dîsa belê ez dixwazim dîsa têkevin navê mehek di meh û nîvberê Rêzdar Ahmet Türk derket got em Kurd dixwazin ku Kılıçdaroğlu bibe namzetê İttifaka Millet em Kurd em ê dengê xwe bidin. Biya te Kurd wek eger Ahmet Türk û HDP temsîlkarê Kurd avin Kurd ji vê gav da rengê ewka xwe bê ti ewkekî ku li ber çav ti tiştekî ku ji wan stendine jî tune ye. Yani ne bahsa zimanê Kurdî dikin, ne bahsa efyek giştî dikin, ne bahsa mafê milletê Kurd dikin, ti tiştek de ewka wan da di belgenameyê wan da tune ye. Dîsa jî ku viyar bikin gelo ev yanê rast e. Yani ev TV manêş xwe ku yani ev 6 milyon deng mobilîzê bi destxistina mafê Kurda nakirin. Yani armanca wan ku mafê Kurda bi destxistine li diş tiştekî ne. Ne ji bû tiştekî ne. Yani wata ku tu ne ji bû tiştekî bî û bêjî tu diş tiştekî bî ji ku peyayê kuçeyî. Yani xelq tevkartîne. Yani wek ok yani tu hinkî telhember hinkî dinê bikartînin. Yani Ahmet Türk jî mixabin. Dibêje em hazirin ku İttifaka Millet mel hember İttifaka Cumhur bikar bîne. Armanca me çi ye ku ê heyî têk here. Yani ê heyî bira têk here rast. Yani viya tiştekî karê hinek deriya veke. Lê di vê proseyê da ku Kurd jî aktör bin ku daxwaziyê Kurda jî bikevin beyanname siyasî û yani muhetab werin sandir. Kek henefî. Yani tiştekî ku muhetabî tune be ew tiş bi ser nakeve. Yani Kurd pirsa Kurd bê muhetab bê siyasî bê tevgera Kurd bi ser nakeve. Yani em nikarin lêviya wijdan û merhemeta xelkê bisekirin ku li me werin rehmê. Yani rewş eva ye. Ecat alî dê de jî û Partiyê Kurdistanî hene. Divê ku mirov behsa wan jî bike. Em ê werin ser wana. Ez veka dixwazim bala cenabê te bikişînim ser aliyekî din. Türkiye ber bi hilbijartinan da diçe. Behsa çardê gulanê ku hilbijartin çê bibin heye û li serê nîqaş hene û îdî bangeşî dest pêkirine filan û bêvan lê Türkiye di nav di krîzên mezin da jî derbas dibe. Yek jê krîza aboriyê berastî hejarî gelek gelek zêde biye li Bakurê Kurdistanê hinkî dijî zêde biye. Yani wek mînak doperehanê li Diyarbekir nan bû 6 lîra. Çend mehberê 4 lîra bû 3 lîra bû wayê çû hat di şeşa da derket xwedê zane wê li kurê bisekine. O krîza dudiya jî krîzek dîplomatîk jî Tirkiye di navê da ye. Wek cenabê te zane neh dewletên Rojavayî konsulxaneyê xwe Stenbolê girtin. Dîsa hinek senatörên Emerîkî û ew siyasetmedarên wek Bolton evana behsa avêtina Tirkiye ji NATOyê dikin. Gelo ku ev hilbijartin çê bibin û em bêjin serokkomarê heyî here ew ê Tirkiye dikaribe van krîzê xwe derman bike. Kek henefî her krîz wextan bijim krîz em dijim me tirsî ew tiştê ku ji bo beşekî wek krîz wek metirsî
تێدیتن کارە ji bo hinekî dinê jî îmkan bin rêxweşkirin bin mesela Türkiye îro divê noqtê da koalîsyona ku îro li ser kar e Erdogan e MHP ye em bêjin Perînçek e bi piştgiriya Putin vana bi çavê hinek beşa Türkiye civakê dinê li Yekîtiya Ewropayê li daxwaziyê demokratîk nanêrin yani loma jî ew metirsîkî ekonomîkî û civakî û siyasî heye lê ew gelo ji bo kî ye yani ew beşa ku îro sedî heftê malê xwe difroşa Ewropayê bêşik ew bikin krîzê ew siyaseta ku dixwaze entegrê civaka pêşketî welatên pêşketî û Türkiye demokratîze bike qismen ku em bêjin demokratîze kirin jî ew cardinê ew ê ji vê rewşê dilgiranin lê hê nekifşe gelo iktidar dixwaze Tirkiye berkuva bibe ev tiştê ku tê kirin wek şerekî Erdogan dixwaze li ber Amerîka û Ewropayê bike gelo ev bilof bin ya jî rast dixwaze xwe ji binî veqetîne xwe ji binî veqetandin jî pir zehmeteke herîfê yani em bêjin orduya Tirkiye îro li gor sîstema NATO organize biye ekonomiya Tirkiye li gor Yekîtiya Ewropayê organize biye yani ew bazarekî Tirkiye malê bifroşe tune yani Rusya duwarê ekonomîk dake herîfî sêyekê Almanya ye yani hilberîna ew dijin Tirkiyeyên garî safê milî hasila Rusya sêyekê Almanya ye yani pêncî û heft dewletên İslamî bi qasî Almanya ekonomiya wan ji Almanya biçûktir e loma jî yani ev kek salim te Rusya û Almanya te da berhev beramberî hev ez jî yek tiştekî bêjim Tirkiye îhracata Tirkiye a herî zêde bi Almanya ra ye îtixalata Tirkiye jî a herî zêde bi Rusya ra ye keremke yani verişte Türkiye bêjin çi difroşe ew Rusya yani firgiya difroşe na dikire ji wan dikire lê dikire lê firgiya jî herî difroşe zêde ji wan îtixalata wan ji Rusya ye lê ew difroşe firgiya difroşe Rusya û bihakî gelek erzan turîstê Rus tenê ew ê tenê Antalyayê wan dere Antalya Nana îndî li wir mal û milk distînin kek salim dibêjin ku nüfusa Rusan û Ukrayniyan û Ewropiyan li Antalyayê ku Kurda jî têkin navê Tirk nîvê wan dibînin rast ew e yani malûm e Putin rabû ew 15 milyar deynê Tirkiyeyê doğal gazê texîr kir paş xist û van olîgarkê ku ji Ewropayê ji Amerîkayê hatin qewrandin sermiyanê xwe ew serê 3-4 mehe bihayê dolar û TL yek e nayê guhartin ev tê çi manê ev tê manê ku bi milyara dolar dikeve ew ê dikeve piyasê da ku denga vê ew ê fiyata dolar dengê bikirin yani Erdogan jî xwe ji hilbijartinê re hazir dike kan bilêne heta hilbijartinê gelo ew ê rewş çibe çi bibin û çi nebin ez dixwazim em bifetilin ser rewşa Kurda ewlê em rewşa Kurda analiz bikin paşiyê încer em ê divê Kurd divê hilbijartinê da çi bikin û çawa helwestdeynin rewşa Kurda erê gerişte pirsin ez dixwazim wek Partiya Azadiya Kurdistanê ez dixwazim wek hinek agahî bidim cenabê te li Manîsayê girtiyekî Kurd rastî êrişê nijadperestî bû jê radibên pîs Kurd û nizanim filan û bêvan
دیسا درێ دوان سێ چار ڕۆژێ داویدانە ئەوانە بوونێ لە دەریە خابوورێ زلامێکی و تەبی هەبژینا خۆ ئەو ژی ڕاستی ئێریشێک نیژاد پەرستی بوون عینێ ئەو چ حقارەت لە ئێ گرتیگەهێ بوو ئەوانە اینجا لە دەریدا لوان بوو و لوان خستن و گوتنێن نیژاد پەرستی بکارانین دیساش خۆ گەبادنێژی مە باس کرد ئەس دیساژی باس بکەم سەرۆکێ باڕۆیە ئامادێژی لەقای گەفێن gelek مەترسیدار gefên kuştinê têkirin gelo çi ye cardinê em xalqa zayıf Kurdin li wan difetilin mesele çi ye? Böyle. Yani malume Kürt evveda Türkiye'de evkin yani gavkiberi me bassa mersimeki siyasi kişan. Yani Türkiye nikare naxwaze bi Kurdara رسمێکی مشترک بده و وەرەکێلەکە کووردا ینی ڕەوش ئەوە ئەوقا خراپە سەبەبژی ئەمزانن ینی سەبەب vê PKK'ye ku vê mesela paqij û sed sala ye Kurd dixebitin da ku bigên heqê xwe rast tiştê pir paqij pir heq pir meşrû lê hat qirêjkirin di şexsê PKK da divê ku em vî tiştî bibînin yani ev kîjkî aciz be îro kare li sêwiyê kuçê Kurdin li Kurdaxin yani meriv gelo kare bêje ka ew salê notî yek not û dudiya da wexta behsa Torosê spî dikirin ew însana diravandin însana dikuştin falan yani ew nimûna Manîsayê nimûna deriyê İbrahim Xelîl ew mirov nikare tiştê قراتم او که تشي شخصی نه yani normal seri mamurekî ya jî qardiyanekî Kurd Türk'ta Kurd evin û Kurda zulm dikin lê mesela baroya Diyarbekir migo yani baroya Diyarbekir îro fonksiyonekî gelek hêja daye berxwe vê fonksiyonê pêk tîne ev kare bala dewletê kişand be yani divêjî mümkün e ku bûyera rahmetiye Tahir Elçi dubare bibe. Yani tabii mesela yani Türkiye biraz her tiştê yani rabûn ê xukuştin yani Ankara'ya rabûn ew mervekî xwe ku perê serokê ew ê bû serokê ülkü ocaklarî bû ew kuştin yani her tişt ji van dime tê ku bikin yani îro reşa Kurda jî pir xerab e ji bo ku duwarê temsîlkariya siyasî da hema bêje tune ne yani ev yani divê ku mirov ciddî bigire yani serokê baroya Diyarbekir qenetan tiştekî ciddî ye divê ku mirov jê re xwedî derê û vay cenabê te jî amaje pê kir ew li Diyarbekir ji şêsê xistina wek platformek hatiye avakirin navê xwe kirine ew wek platforma hevgirtina bajêr yani hevgirtin û ewlekariya bajêr kent dayanışma platformu ew tiştekî pir hêja ye ev platform gavekî îro beyanekî pir baş dan û ev platform hêdî karin bikin bilinkek henîfî yani bibin yani duwarê temsîlkariya milletê Kurd da yani platformê ewa sivîl paqij qenc hêja hêdî karin duwarê siyasî da jî duwarê temsîlkariyê da jî veguhezin parlamentoya Diyarbekir a Kurdistanê belê yani ji xwe Kurd divê ku têxin rojeva xwe yani li Diyarbekir parlamentokî vekin yani parlamentokî vekin û ji xwe bêjin temsîlkarê xwe em emin yani û Diyarbekir û Ankara'yê têxin mihetabê hevkek henîfî yani qenetam qenc û hêja û mayînde jî ev e belê ez dixwazim carinê bifetilin siyasetê wek cenabê te jî zane meriv divê qê sê partî hê rewşa Haq Parê ne diyar e lê belê tevî Haq Parê ve sê partiyên ku
دنگê Kurda ew ê bigirin yan jî ji dengê Kurda ra em bêjin ew kin namzetin yek jê Xudapar yek jê HDP û yek jî Hakpar ez dixwazim hinekî behsa helwesta wan bikim û paşiyê ji cenabê te bipirsim HDP ji vê gav de weka ku du ew di nava wan de heye terefek dibêje ku Kılıçdaroğlu ve em dikarin di tura yekem da jî dengê xwe bidinê wek terefê Kurd terefek jî divê na em derxin em yekî derxin ew teref weka ku belkî dilê wan û hinek bazariya jî bi wan rahebin ew ku bazarî bikin tiştek baş e yanî ab rastî ez wisa fikrim lê terefê dinê ama rast rast divê ku Kılıçdaroğlu ve em ê dengê xwe wê Kurd bidinê Peki ez pirsek işte bikim gelo ew heqan fîdan û Öcalan ne axfin ana ew wexta bafin ez dibêjim ê ku vê partiyê bi hev re danîne wê bi hev re biaxivin jî yani nana ew ê viya xwe li helwesta wan tesîra xwe neke mesele çi ye zanî îndî dewleta Türk jî di mesela Öcalan da Öcalan ew ê çi qas li ser hilbijêrên Kurd ew ê tesîra wî hebe ji ber ku di hilbijartina çûyîn da ew ê bangekî kir lê ew bang ciyê xwe nedît wek mînak ez ê bêjim îcar ez cadnê bifetlim ser wana îcar Xudapar jî carek çû bi serokkomara hevdîtin pêk anîn û cara dinê jî Zekeriya Yapıcıoğlu serokê rêzdar Zekeriya Yapıcıoğlu serokê Xudaparê behsa ku tifaka Cumhur dixwaze wan jî têke nav tifaqê heta rêzdar Selahattin Demirtaş ewkek bertekekê şanda got gelo îndî tifaka Cumhur zane ku wê kar nekin maye bi 170,000 dengê Xudaparê heta radederkê Xudaparê jî got mawan ev çepê Tirka wan partiyên ku di nava we dane qê ew ka rayê wan û muxtarekî jî hene tişt wisa ji hev re heta gotin rewşa wan jî ew û rewşa Hakparê jî bi rastî bangî partiyên Kurdistanî kir bi wan re hevdîtinek pêkanî peseke neçû wê hevdîtinê lê belê partiyê dina çûn partiyê dina rast ez dikarim serokê giştiyê Partiya Azadiya Kurdistanê rast li wî dibêje yanî eva 8 sal em vê partiya ava kiriye 8 sal em ji we re divên werin em bi hev re kar bikin û heta îro we fit tiştek ji me re negotiye û natine we bersîv jî nedaye me îro hûn radibin tên dibêjin de werin em bi hev re têkevin hilbijartina hema ewka parlamenteran lîsteya parlamenteran jî em bi hev re çêkin gelo ev yanê çiqa rast e em ê çiqas li qarşî xelkê em ê çi bersî bidin xelkê heyanî îro çima me bi hev re karek nekiriye îro çima me bi we re têkevin hilbijartina li ser viyanê em ê ji partiya pirsin partiya me bi awakî demokratîk ew ê bersîv bide ew jî wisa gotibû îcar tijboy van helwesta a hersiya tu wexta bi tebayî li hersiya dinêrî tu çi divînî gelo böyle yani ev pirsa kat çawa dibînî divê me ev çi bike da em ê werin çi bike jî em ê werin çi bike belê bersîva ewilî ev e ba min yani hewcedariya milletê Kurd bi temsîlkariyekî Kurdistanî heye gere em viya bibînin û avakirina temsîlkariyekî Kurdistanî wext dixwaze li rewşa îro da di nava van partiyê ku dibêjin em Kurdistanî ne serokekî karizmatîk heye ne jî îdeolojikî zelal heye ev yani di van hedû noqta da jî telafîkirina van kêmasiya ew ê wext bistîne lê niyet heye
û proseyekî bi vê helwestê hatiye destpêkirin. Em behsa tevgerê dikin, em behsa pakê dikin, em behsa pesekê dikin, em behsa Hakparê dikin. Vana dikevin vê kategoriyê. Li alîkî dinê HDP heye, Hüdapar heye. Vana hedû jî xwediyê yani Hüdapar xwedî îdeolojikî universal e. İdeolojiya wana esasî İslam e. Ümmeta İslam. Belê. HDP ne tişkî ye. Yani HDP ideolojikî wanê naylon heye. Lê ew ideolojî ne li gor ilmê siyasetê, ne jî li gor hiqûqa navneteweyî ya dunyayê dikare pêk were anîn. Yani tiştekî ew e lê ew jî keenew Öcalan rabiye bi navê konfederalizmê îdeolojikî universal ava kiriye. Ev îdeolojî universal ew ê li hemû dunyayê hukm bike wê dunyayê îqna be xwe bide xwe li vê îdeolojî bigire. Em bêjin ew jî îdeolojikî universal e. Hüdapar duwarê civakî da Kek Henîfî Kurdistanî ne û bingehekî civakî heye ku Hüdapar li Kurdistanê bibe quwetekî mezin. Ev HDP bingehekî esasî yê maddî yê îdeolojiya wan tune. Yani tiştekî naylon e. Wexta mirov bi meseleya div û dirêj lê binêre, Hüdapar ji HDP zêdetir rêgir e ji bo pêkanîna siyasetekî Kurdistanî. Wexta mirov demdirêjî lê binêre. Lê di demkurtiyê da hebûna Hüdaparê kare him li Ankarê û him jî li Diyarbekirê hinek daxwaziyê milletê Kurd têxe rojevê. Li Ankarê yani Erdogan mirovekî ew e yani pragmatîst e. Ya gel barate lê be yani ittifaqa millet naxwazin bi HDP rûne Erdogan mervê xweşan bi HDP rûniştin yani pir bi cesaret e divê nokteyê da. Yani mümkün e Hüdapar û AK Partî hinek tişta li hev bikin taybetî mesela nasrima milletê Kurd û zimanê milletê Kurd ku ev hedû tişî xwedî xusûsiyetekî îdeolojikî nînin. Yani bi destxistina van mafa da Hüdapar bi 170 rayê xwe ji 6 milyonê HDP fonksiyoneltir e. Yani divê ku em vî bêjin çünkü Hüdapar bi 170 raya dikeve bazariyê bi Ankarê re. û camê ra vekirî vî deklare dikin. Lê HDP bi 6 milyon denga divê em tunin em sıfırın tenê bira ê li ser hukm were guhartin. Yani ferqiya wan ew e. Wexta mirov di ewa migoya rojane lê binêre Hüdapar ji HDP zêdetir hêvî dide mirov. Wek hêzên Kurdistanî. Yani virda dixwazim meseleyê dubare jî bikim vê ji bo siyaseta rojane. Lê demdirêjiyê da Hüdapar kare ber rêgirekî mezin ji bo ku bingehekî civakî heye ji bo îdeolojiya wan. Yani milletê Kurd milletekî em bêjin Müslüman e. Eca Partiyê Kurdistanî di vir da migoya rewşa wan ew e. Ez digelim ku Hakpar were vê platforma Kurdistanî ne tenê ji bo hilbijartinê ji bo programekî div û dirêj
به پلتفرما کردستان را به پسکه را به تفگر و به پاکی را الهف بکه و به هفدورا ریکوین و اف هلبجارتن به گاوه کی لو ماجی ایمن کدنگه کیم هبه دوی شرطی دا دنگه خو بدم حق پاری الگور نرین آمن دوی کرد حتى كي قالند بكشي نابرا خو و هدفي او برتيلك هدفي بدا بي نين خاپاندن جبوك ارمانجا هدفي و ارمانجا PKK ري بگره داكو هلوستا كردستاني كردايتي لكردستاني خورت نبه لو ماجي لازمه نيني ويلسكي خوش ويلسكي وان دور بكن اوجا مروف هناك دبيزا كوفاي ممكن هناك في بلاتفورما و خلفان برتيلا بگرن من كاره بگا تشتك بيجه يعني دبيش دا از ناخوازم اتفكا بنوان مثلا بله ام هيديت كن كو تشتكسان نقومه ان شاء الله يعني بري قومي ادوم ان شاء الله او نقومه از نخوازم كك بدران اجار برسكي برسيه از هما برساوي بيجمو او برسيباوي جي ازي بدم دبي قالو هيلا هدفي ياكو دبي ام بازار بكن و بازارين چه بكن ماج كردان چه دخوازن و بازارين چه بكن از برسي بدمو بيجم وقتا كو مرب بفت لپازده 20 روبري لدياربكر خلق تفكت يبن و قيرانا ابوري و برچينه و انسان حالكي نخوش دانه رایدارن HDP آلیگرین چند حب آلیگرین خود درخستن کوچه و کلان دیاربکر گوتن تجریده سون او بیجن تجریده سر برز اجران راکن و ویتکن مالکی برا مالکی دا حبس و نه لإمرالیه و ایندی و تشتکی وسا بخوازن و چه بخوازن yani tiştek nafazın keko abrasti yani ez usad binim icar de mesela partiyen Kürdistanî ve çibkin çend gotinem cihene ez xwazim bêjim ez dibêjim Partiya Kürdistanî divê ewilê tifaqeke stratejîk ku nê avakirin jî tifaqeke li ser ev xwestekên Kurda ên acîl Vegave zamanê me diçe em ji bo zimanê xwe zimanê xwe têkin rojevê zimanê Kurdî bira bibe zimanê fermî û bibe zimanê perwerdeyê bira ew şertên Yekîtiya Ewropayê ên rêveberiyên herêmî bira Tirkiye wana qebûl bike wek mînak ez dibêjim bira ev mesela qeyûm meyûman îndî ji ortê rabe bira girtiyên siyasî bên berdan bira navê gund û bajarên me bên îadekirin cardinê navê wanî Resenê Kurdî bên ew kirin ew qedexeya li ser navê Kurdistanê û qedexeya li ser van partiyên Kurdistanî ku dixwazin deynin wî ji holê rakin yanî mafê birêxistinbûnê azadiya birêxistinbûnê bikin rojeva xwe li ser vana ku Kurd kingê gihîştin hev ew çax dikarin pir rehet di haq parê da jî ew ku bikin bi hevratê kevin hilbijartinê di parlamentoyê da û di hilbijartinên serokkomariyê da jî dikarin van tiştê ku ez vêga min behs kir wan xalên ku min behs kir wan xala bidin pêş bêjin kîjan serokkomar namzet kîjan vana qebûl bike û deklare bike û binivîskî deklare bike em ê dengê xwe bidin wana bira hebûna milletê Kurd têkin makazagona nû wek mînak yani van tişta bidin pêş eger em li ser van tişta dikaribin terefekî ava bikin em pir rehet dikarin di hilbijartinan da jî nên xapandin ez jî viya dibêjim em êdî vê mijarê biqedînin em derbasî mijara xwe di diya bibin وای نێزی سەعەتا me qediya em ê di mijara yekê dane ez zanim mijarek giran e em ê îndî mijara didiya hinkî dijî ez bawerim em ê ew kerin İran û Rojhilatê Kurdistanê li gel
گواشه ناودولتی ایران گواشه ناودولتی جی ایران دبج ایریشکاریا گل برناده راسته ازانم کو محابات دخوازه گل aynen taktiken Türka kotadi perebirin jiboy ko bidin wan xalqê me Roboski belkî tê bîra cenabê tekek salim li mehabatê jî gazî malbatên şehîda kirine gotina ajwara ew qaspere û hîn digere hûn dengê xwe nekin û gotine ku hûn vî pereyê jî nestînin belgekê heye hûn ê îmza bikin ku hûn vî pereyê dikin xêrata xwe ji bo ku li bajar yan jî li bajarekê li cîkî nexweşxane bê ava kirin malbatê şehîdan bertek nîşanî wê û elwesta wan dane perê wan jî negirtine mala wan ava be gelê me rojhilat nîşanî me dide ku divê meriv bi çi awayî li hember dagirkera tevgere ev yanê helwestek baş e o dîsa li ser melên Sunnî ên Belûciya û ê Kurdan mela digirin divan demên dawî da mela digirin û dabêjin zîndana û carna ew kawan jî nediyar e ew em bêjin qedera wan jî nediyar e nayên dîtin wan dest din ser wan hêjan jî nadin ew ke ku saheye guvaşe ku saheye tê çi bêjî kek salim li ser van guvaşa ew ê Kurd û Belûcî û Türkmen û Ereb û em bêjin Azerî wela Azerî pir dengê xwe nakin ew ê çi bikin ew berdewam be ew ê ev serhildan berdewam be Belê te meselê xweş îfade kir tiştê ku ez dikarim çend gotina lê zêde bikim ew sîstemê totalîter ji bo ku karibin givaşê hindirîn pêk bînin ewlî ew têkiliyê xwe derva dibirin loma jî ew ê derva pir ew ê li wan tesîr neke lê diwarê ew ê da yanî Îran ne wek Tirkiye malûm e Tirkiye jî destpêkê da wisa bû sed sal berê lê rabû îro ew bêjin ji xenî Kurda wan qewmê dinê teva asîmle kir û teva kir Tirk ew proja xwe ya avakirina neteweyekî pêk anî bi ser ketin tenê Kurdman bû wek Deesî ketin qirka wan li Îranê ev rîsk hêjî heye kek herîfê yani mesela Belûcî hene Ereb hene Türkmen he Azerî hene û Kurd hene yani ev wek sosyolojî ye yani îro şiatî wan li hev digire gelo ew heta şax ev şiatî be wek ew ê îdeolojiya dewletê malûm e îdeolojiya İslama Sunî û Pakistan û Bengladeşê nikarbû li hev bigire ji hev veqetiyan yani sibêro ev îdeolojiya şiatî jî kare ênên wan li hev negire hê jî Ezerî ew ji ber ku şiatiyê ew weka Kurda û Belûciya xwe jî hatî nakin ez bawerim ji ber şiatiyê hinkî jî dibêjin ku di alê aborî da jî ew pêşketîne yani hinkî jî behsa wî jî dikin belê Tebrîz ew e wek Heleb û İstanbolê ye yani merkeza ew ye merkeza sermiyandariyê û tev ew in Azerî ne di vir da cihê dilxweşî ye ku li rojhilatê welatê me li Kurdistana Îranê rêxistinekî wek PKK bi ser neket ew tişekî pir muhîm e ew dejenerasyona ew tiştê ku li Bakûdê Kurdistanê qewmî li wir neqewmiye û mesela vê bûyera salekê millet ketiye kuçê em û ew ê jî ji hev zelal kir wana gelek hêvî didin mir yani bingehê civakî yê kurdiyetiyê xurttir kir û Kurd xwedî hişmendîtiya neteweyî ne Belûcî jî mir didin wan ez yani Kurdistana Îranê îro rewş ji Bakûdê Kurdistanê gelek çêtir e li gor ku ez dibînim yani millet ew nebiye wisa ji hev neketiye diwarê hişmendîtiyê da yani mêciyekî wanê zelalê Kurdistanî heye ev gelek muhîm e ji bo ku mirov karibe vê organize bike û
بدست هلادار بله يعني إيران أفقادم إسرائيل وأمريكا خصن راست أو كن ما أزيبات ما سروي يعني فيجا بإسرائيل وأمريكا هردوجي جف إيران دخوازن فيجا بالسبب وك تشكا أتومي بلينكن دبيجا أم إسرائيل نابجن بر أم بيجن دستو بيه إيراني أم خدي لدرين بهر آواي هر بجارده جل سرماسا مهانه او نتانیاهو جی دیسا گفن گران لإيران دخوازه گلو پیوندین وانا بر کرده دچن و إيران ممکنه که چکا اتمی به دست بخوره يعني مسألة وطبيعي حول ده وأمريكا وبطيبتي إسرائيل جي هر أوكن يعني مساج قال لك حشك ددنكو أو رينات شد بلابه أولكاريا معلومة وقتا بروف سياسة أمريكا آروج هلاتا نافين دن الخينة يعني سي فاكتور ما بدبينه فاكتور سلكة أولكاريا إسرائيل مسألة أولكاريا خطي أنرجية وأسياجي ريغريا لإيرانية بحسي فاكتور مهم جبو سياسة أمريكا يعني كان في دفيكم منو ببيناجي يعني أولكاريا ملاتي كرجي هيدي تكفر روجافا غربي يعني أولكاري وجياندنا ملاتي كود يعني كماسي تشيه كماسي إيدئولوجيا كمي خرط نتوى بروري پر خرط نينه يعني أم جانا بازني باشور ددن راست الباشور او قال آلكي هي وزمان هي وملت كرد وكردستانية خوش عرب ودرو دراخم بلنتر دبينه نسلانو إني عربي نزانه فانا تفتشتي باشن لجادني من درك وقتا يعني او كرد الهف بكن ممكنه هيدي دنابا چند سالا دا او جي ببن وك إسرائيلكي كو هيدي بده هزين نام نتوي او وان هزين نام نتوي جي اولكاريا في ملتي را خدي دارين يعني الروجافاي كردستان جي افتش هيدي رود ده يعني وانا دريكم رو ببينه وانا فاكتوري قنجر قناعتان بله از خازم دوی واری دا بفتلم او مثلا هربجارتنين تركيا کو کرد چه حالیدن جوی بونه از مینا کاوی بدم بیا من جناب تباس کرگو خدا پر گاوک لپیشیا هدپه بیا من هر دوجی به ایهن ایدئولوژیان دخوازن کردا انتگری داگر کراب کن یک به ایدئولوژیا اسلام یک ایدئولوژیا نظام چپ و کمالیست و ترکیه‌جی هر چه جوی بونه پر زیاده فرقک نابراوان داتنه دوی کو لکردستان لباکور کردستانی خطا نتوه پرور و دموکراتیک یعنی خطا کردستانی خطا کو وگابه او پارتیین کردستانی کو لروجلات کردستانی و خطا آوا کرنه افکاریه کی دکن خطک بوی رنگی آوا به حتی او خطك بويرنجي آوان نبل باكور كردستان او ادناب ظلمات تعلية دابه يعني تراست بيجي تراستكم بك اتبرسك شبكم بله كريمك او الجو قاعدة تا كو دياربكر باطمانة مردينة وانا هدا بارجي وقوتكي برشاف بله و برا هدا باري هناك تش لأنقرة بگوهر گلو او برگاه کردا برگاه کردایتی او رکبریا لسر دنگ کردا او توشتر نکه او ناب او کاره به فاکتوره کی کو او دامار کردایتی دنابا هدپی داجی او کبه يعني الخوف فجن خه
لخوره كاره باوريان پر بوي تنه كك سالم چما تنه زوي بيجم چاوكو هدف فيغاوي تو وقت دچي خلق نورمالن او كردن او الگوري خو كردستان اج خوازن اپي چا ويا بلندكن دبي ام barış ed خوازن دبي بيجي سروك apو دبي yaşasın halkların kardeşliği ve evji bejin biji ümmet çima ve bejin ez viya bejin minakevi ve galber çave mene kol li İsrail'e yek tiştek dibe ya li İsveç'e Kur'an nizanım te evkirin diçin li ber camia mazın ko diben ulu cami li vire xapeşandan dikin bis sadan kurda dikin nabaxo bismillah Allah tekbir Allahu ekber ev kavanji ev o dakiki o li Rojhilatê Kurdistanê qetliam çêdibin li ser Kurda û Kurdê Müslüman û melayên wan tên girtin tên kuştin yek rojekî yek xwepêşandanekî nekirine ev tê wateya ku ew jî entegrasyon li hevalbendê entegrasyonê ne ew bi awayekî din wê încar mêjiyê Kurda ew têkinê ye eroînê têkin nav mêjiyê Kurda yan jî Afyonê têkin nav mêjiyê hevî pirsa me ev nîbû pirsa min tiştekî din e ger ku huda parî xurt bibe li Kurdistanê ew ê nebe wek faktorekî ku belê be wek faktorekî ku ew damara Kurdayetî yê di nava HDP da bike hereketê tey wexta rikberî û reqabet çêbekî wan çêdibe he na ew kare zêtir wan şiyake ku ew ji Kurdayetî xwedî derê ew ê nava HDP kek henfî ê nena mesela Hudaparê ew damara Kurdayetî di nava HDP da kare ew ancak partiyên Kurdistanî dikarin wana veguhêzin xeta Kurdistanî ez di wê baweriyê da me Xwedapar nikare Xwedapar dibe di awê psikolojîk da em bêjin rikeberî têke nava wan û hinek ew têkeve nava wan çunkî tu bivêjî nebêjî di bingeha HDP da însanê oldar jî hene Kurdê oldar jî hene dengê xwe didin wana û li wan godarî dikin û ji wan tirê kovana jî Kurdistanê dixwazin yanî însanê naz dikim ez wata dipeyivim ji min re divên xweca ez qurbana te bim jinin mesela wallah divê ew jî bîna we Kurdistanê dixwazin zanî îcar olumêja xwe dikin tahta xwe dikin ew dikin yanî îcar ew ê evana ew ê li ser wana belkî guvaşek çê bikin îca ew xeterî dest pê dike ku înca evana herin bigîjin wana ew bibin hêzek mezin înca herin bigîjin wana înca ew bibin belakî mezin yanî nihayet ew mesela Hizbullahê me dîko çi kirin çi wehşeta kirin yanî û ew îdeolojiya wan jî ji wan wehşeta re vekiriye yanî ji ber wî divê ku Kurd û Kurdistanî di mesela Xwedapar û HDP da hişyar bin ez vî dizanim belê em derbasî mijara xwe sisiya bibin mijara me sisiya jî Başûrê Kurdistanê ye ka em hevalê me anîn dê Amerîka bikaribe di nava hêzên Başûrê Kurdistanê da hemahengiyekê pêk bîne wek ku cenabê te jî zane çend roj berê dadgeha bilind ya federal ya Bexdayê ku Kurd wek yasayî binav dikin ew ê biryareke stent got ji vê gapêva bira ji bütçeya merkezî a federal bira tu pere ji Kurdistana Federal ra neçe û petrola ku Kurdistana Federal jî difroşe ew jî înca beryarekî wanî da kevin bû ew jî petrola Iraqê ye û divê ku ew perê wê petrolê were têkeve bütçeya merkezî û ji ber ku Kurd jî nelihebin Kurd wisa bertekek pir mezin jî êşan nedan û distiyê Kurda da jî gelek xalên girîng hene li pêşiya wan
كك سالم يعني وك كركوك هي خانقين هي شنغال هي پێشمەرگە هەیە یەککردنا پێشمەرگە هەیە و وەکی دن ئیجار وسا بووکۆ مەگۆ ئەها وەڵە دەستێ مەکەت دلێ مە مەگۆ جاردنێ وایە وێ شەر دناڤەواندا چێ ببێت دناڤە یەنەکێ و پەدەکێدا لێ باش بوو ئەمریکا لەسەر وانە گوڤاشێکی دانی ماکگورک هات ئەس باوەرم بەرکی بەگە ماکگورک وانە ئەو ژی کردبێ وان تهدید جی کردبێ گوتبە گەرەون مەجبورم و لێم باێ و جوینێکی چێکردن و پاشیا جوینەدا تشتێک ji raya giştîra negotin bi tenê gotin em ê cardin bicivin tu divê çê tu bi hêviyên te hene ku li hev bikin û artêşek hevbeş ava bikin tu çi divê jî keko يعني mesela pirsê wan malûm yani serê 30 sale heye ama ji no tu yekê vir da ev pirs hene wexta ku Kurd bûn cepheyek heqab destxistin wexta ji hev ketin îro lember Bexdayê jî rewşan qelse yani bercewendiyê partiyê xwe wexta ku raserê bercewendiyê Kurdistanê bigirin ku îro mirov wisa îro minaqeşe îro rûdawê da programek hebû min ev temaşe kir partî û yekîtî dixwazin li hev rûnê ew li hev rûniştin anja kîdinê jî dixwazin li hev rûnê yekîtî gotiye em nikarin li hev rûnê ji bo ku mahkemekî li Hewlêrê di biryarê xwe da gotiye ku ev Lahor Şêx Cengî wek hevserokê yekîtî niştiman yani di mahkeme qerarê xwe da wexta ku sifata Lahor gotiye wek hevserokê yekîtiya niştimanê Kurdistan yekîtî viya dike problem dibêje em ênê bi partiya rûnanê yani bala xwe bidin yani yani qerarekî mahkemê mahkeme hakimekî kare qerarekî wa bide yani di vir da tirsa ew ê yani mesela yekîtî ji vê quweta Partî Demokrat ditirse yani wexta ku te divê jî pêçiya Îranê te divan bêjik pêçiya Îranê heye mesela de ew te behsa biryarê ew ê kir mahkema bilind a Bexdayê ku bitşa Kurdistanê neşîne îro ew jî aşkere bû ku yekîtî niştiman ew kiriye ji yekîtiyê parlamenterekî meracaat kiriye yani li ser daxwaziya wî ev birî hate sandin yani ev divana tiştê gelek ew xerabin yani yekîtî rabû li Hewlêrê yekê kuşt yani em bêjin şefekî polîs ku berê hevalê Lahor biye paşê tirsa yekîtiyê navbera wan li ser wî erê ji xwe navbera wan problem hebû ew bû sebeb ew bû wek sebeb teslîm nakin teslîm mahkemeyê nakin ê wexta ku welatekî li civakekî dezgeh tune bin ev dezgeh xwedî hukm nîbin yani pirsa desthilatdariyê heye îro yani hikûmet li tevahiya Kurdistanê li tevahiya teritorya em mada 140 hatîne alîkî ew teritorya ku îro destê Kurda de ye jî hikûmeta Hewlêrê li ser vê teritoryê nexwedî hukme ew mihîm e ji bo desthilatdariyekî meşrû bê qeyd û şer divê ku ew were pêkanîn mahkeme divê karmin qerara bidin ka xeyal dikî ku şerrekî di navbera her du partiyan da çê bibe wê çi bibe di xeyala te da çawa yani pir xerab e yani mev naxwaze ew bike bifikire tiştek wisa lê Amerîka wê rê nedeviya Ewropî rê nadin mesela maaşê pêşmerga tev ji Amerîka ne 140 milyon dolar ji Amerîka tê ew jî 140 tişkî wisa jî ji Ewropayê tê yani ji Hollanda tê ji Almanya tê yani loma jî vana mecbûr li hev kin piştî Brett McCord vana rabûn civîna kirin qeneta li hev bikin di wir da çar tiştê ku Amerîka dabû pêşiya wan mesela gaz û petrola Kurda ku derê bazara derva ev ji wan daxwaz kiribû mesela hilbijartinê mesela yekgirtina pêşmerga vana tiştê esasî ne
يعني آره ABC راست دستهلاورداریه کیه کەک ساڵم کۆنسولê ئەمریکا پشتی کۆ برەت ماکگورک هات هەولێرێ هەڤدیتنا کرد داخویانێکی دا گۆ ئەمریکا li دوو یەککردنا کوردایە یەکیتیا کوردایە بله بله فەرمی كاكو اف هيفيد دمرف يعني للريه دنياي الدولة ام 4-5 دولة أولية أوروبي بدن آليكي أمريكا بقرة حتى دولة بالقان الدولتك بالسري يخون نبي دولة يعني آليكاريا دربا بنا دولة نابليون إيريشي فرنسا كرد 1880 نابليون إيريشي إسبانيا كرد ودري إشكال كرد توايا لاتين أمريكا آزاد بود 10 دولة بحفرة دركتت يعني شرق عثماني تيكشون هم روسيا بالقان تب آزاد بون دولة يعني نوتو يكيدا صدام تيكشون باشور كردستان آزاد بو يعني يعني تم بويركي دروا بيه السبب كو ملتكي سر اقاقب دستلادار اجا امريكا بهيفينه كو او يعني يعني شعبي امريكا الغاز وبترول كرداني نككو يعني امريكا ايرو للصدو تشل دفري دنياي بس اكواهنه تاسيسي واني عسكري هنا يعني لحمود لي قدرت كن او بقرعتها من كرد هيدي ومن داركي اسرائيل هم اوروبا هم الشعبي امريكا دا بوزيشنهم بلند به مجبورن لباشوري كردستان لهف بكن وللرجاوي كردستان يجي او يعني شو تدرباسي رجاوي كردستان بويا زعما سروي جناب تبرسن لقال مو تهديد تركيا قبول ناكر كو امريكا بيجن هفالبنديا ترور دكو نظام تشدكو فلان وبيبانجي امريكا حتى ايرو ترايا دارك امريكا لغور دلي تركيا جي خبر ندانه الا هي وقت دبي وان بدفه دبيجن كرد اوكي منه بيمان منه هم بردايشي و آریکاری جی ددن کردا یعنی چک ددن وانا پره ددن وانا ور وکیدن لبله روشا کردا جی کک سالم نه روشا کی خوشه تی گوتن کو قیرانک آبوری ل روجاوای کردستان جی دست پیکریه خلق دناو هجاریه دایا مخابر اما جروشا وان دست پیبکه و گویا وان برادرین ما گوتن ما شورش اکی چه کریه بپرانی وقت الولات شورش چه دوین تجمع چه ترزانی پشتی شورشه او ولات او ملت او کدوین رادوین پیا دا آلی آبوری دا جی پیش داد چه لیبله اوانا وای برچی بونه اره گواشن ترکیه یه گواشا رژمه یه دشاردانه اره لبله دیساجی روشوان براستي مترسي داره. ماله. كاك حالي في صالة 2012 دا النازي ديركا حمكو جندكي آماده جنا کرن. ناوی گندی ناوی هرم کرن جنوار. بریوی دما اویدا بریوی لیکسک اوای لجفاري او ايكونوميا كومونال رابون چن گوندیا اورگانيزه کرن وان گوندیا چون پرج بانقا کشاندن که دست به اکونومیکی کومونال بکن او گوندی تفقیا تیک چون بوندیندارش بانقا را ارد مردوانج دستوان چون او الدور 500 دنوم ارد لنزي ديركا حمكو تسليم الجنا كرن اولوي دري الجور ايديولوجي اجالان هلبرينكي باطنا كرن و ابي بونا نمونه
جحمو اوارا دنيا راجي او ارتب حشك بو او فرنجي وبارجاني كوز لسوي 500 دونميجي او كرن يعني تيراوان او نكر سر نكر يعني ايكونوميا كوماندو دشرتكي اوادا ام بيجن قرية باكور سينوير قرتية دولة دستلدارة لقور قارة ايكونوميكي قرتي بيك بينا كومونال برشي تير بيكينه بله ليه الجور ايديولوجيا بيكاكي او دجي دولتين هم دولتنا خوازن وهم جي خوازن لهرمكي ايكونوميكي ايزولاكريج دنياي دسترداريكي ايزولاكريج دنياي بيك بينن يعني دولار بشكل خدخه بازارا قامش لو حسك دلارزه يعني دولاركي ايروشا نزگه 700 ليره سوريا ايكو بيجن قارولسن امبرياليزم او كيم نبا جاردن بله يعني هره بيشن يعني جيانا انسان كو يعني انسان وقتا كو بيجن بيهيفير كي وقتا ملدنتا يعني دويكو تو الجورنو يعني تو روشا وانا ايرو جراج دوتشي تربه داكو كاربن سبي خوشتر تشتكي آوا بكن ليه اف بله تشتكو دان برخوه يعني انا تركيا وسوريا اوبراتوري تلفوني بقرن همو كومنيكاسيون وان تك چزاني دانو ساندي وان تفتك چه نه مازو عبدي كاري تلفون كيف كان ادنين نافون شي يعني دفردا نر رئاليس يعني تشتكي كو دنيا را يعني نلقور علمي سياساتي كاكو نلقور حقوقنا نتغير لو ما جي او 40 سال دنيجي فانا تاني او بهرن انسان بقدينن او انرجي ما بقدينن بوتنسيالك هي او اواكي نقج كاربينن او الشهيد بدن او الشهيد بابن قهوة جاكي او باتيناجه يعني 40 سال دنيجي اي نقطة من ليه مارخربكي مظنجي ابي ورا وجودي اجل جيكي وقت سوريا بله كيك لجيكي صالم وقت از كتم نابه تشتا كتبيرا من او سروكي خود تويتر چیه انو نابه چیه مگو کو ترکیه و سوریه پیشیل وان بگرن تلفون وان خود بکن و او که داد سر و دیان دا و تلفون بدوانا هذا ممكن طبعا بله بله يعني مثلا من خبردانا ايران تبري تركيا بقصراتنا بل ايران تركيا روسيا يعني فانا تخوازن برجل امريكا تنك بكن او روسيا سركيشا في تشيتكا روسيا نجي من ويد اوكرانيا قوتا بله تركيا روسيا تركيا و سوريا دخوازه بينه باهف جوینه کی چکرین لی خویای کدنا باوند ناکوکی هنه ایجار وای ایران جی دگهینه خو یعنی دوی او ام بجن قولی ترکابا ماسیا سیالی دخوازه بکه ماسیا چهار عالی ایران جی تک نابه تدویجی او روسیا بسر که او ادکار به ترکیه و رژیم بینه باهف و امریکا ويري جي تركيا را به لقالو يعني بقناعتها من تي برس قاف كباري ما روشة تركيا وقت ما مناقشة كر ما جو امنزان هي تركيا بركواتشة قالوا تركيا تخوازا لهمبر امريكا هناك قرطا بدا بيش تاكو هناك امكان نوج امريكا بالسينة مثلا روجاواي كردستان دا و مثلا غريكيا دا يجي تركيا اني تخوازا بني قتيلة يعني او نظام مزبرست يعني روشا تركيا تخوضها تشبكة اللي هفكرنا روس تركيا وسوريا دا برنامج قالك مزنانه يعني سوريا شرط دا بيش دوجاك لازمه وين اولي جفير فاكشن او وزيرين واني باراستيني الهف جفيان
خودی گراوی اوی وزیر وان دربیا لابجونا لی وای ما سبات هات هیچ خو تاری اوی چه روز لف بجبن نای کفش کردن اف چه کشنی داره اف اشارتا دجایتی ناوانه لی لمبر امریکا هر شر آلیجی او کن يعني منفعتي وانا هف بشنه كاكو مسألة دبلوماسية دبلوماسية دا تشتك ددنها وتشتك هف دستين يعني لفر تشتك ددنها لكوشي الدنيا يجي كدني تشتك ددن دستين يعني قالوا ما ددنها يعني ما كردا ددنها انا يعني ذي نقطة دا يعني كرد في خدي أكبر يعني خدي بس يعني PKK يروج روجافي كردستاني بإيديولوجيا خو وبقدر خو شو إكوان بريفاج دبن تقدر PKK نه يعني بيجن مظلوم عبدي وانا يشخو قدر PKK تشيابون أو هاتن سر حكم ليه أنا جي وان بريفا دبن جاني أون وانا كوان سري وان بيلن او برسا كرد بدن بيش قرأتها من كرد كارن حق بدسخن هم لهمبر شامي خورتر دبن وهم لهمبر تركيا جي كارن قالك تشت بكن ليه مخابل يعني تهيفي كي من جي روجافاي كردستاني تونه امريكا جي يعني انا وك او يعني حتى الشغ لور بمينه يعني بوزيشنا تكري امريكا و باشوري كردستاني وامريكا وروجافا كردستان جدانه يعني تكري بروجافا تاني عسكرينه تكري وان باشورا سياسينه دبلوماتيكن جبوك باشور هيزكي مشروعيه للدنيا او ستاتو كيوان هي اف ستاتو مشروعيه يعني PKK جوان تشتا دوره PKK وان تشتا ناخوازه يعني دعوة ستاتو كي نتوي ناكه دعوة يعني تخوازش بو ايديولوجي وان ستاتو هبه اي لري دنيا تدري دنيا جبو ايديولوجيا ستاتو ناز تنه يعني اي مثلا ايديولوجيا مثلا كي هندورينه وتشخوا بارتيا خداتيني بمخالفت واتوري اقتداري يعني ايديولوجي اذن يعني دفردا كيك سالم از خوازم تشتكي بپرسم به هوا گریدای تدی ماکور کو وقتا چو باشوری کردستانه بحثا پترول و گازا کرداجی کر نمسایه يعني پرسکریکن پیشمرگه و ایدنه لی بحثا پترول و گازی جی کر گلو دسر امریکا دا پروژه کی کو پترول و گازا کردا حتی دولت عراق جیته دا کو دسر سوریه دا دسر روجاوای کردستان دا بگیهینن اوروپای çünkü تو پرسکریکا امریکا جال پترول دا تنه پترول دفروشه لبله de اوروپا دبن گواشا روسیا دا د ویواری دا جبوی و گواشه هنکی سست بکه مرو بهویه کو امریکا هزن روجاوای کردستان بسر PKK و گوهزینه آوایی کیدنه نه چما نه پشتی کو ما کو هات چو نشیروان چو انقره بله ده او د بیانا بردف که نشیروان دا تشتکی هبه کو نشیروان با انقره را پرسا گاز و پترولی اخافتی لگور بردف که نشیروان برزانی سروک هرما کردستانی وی اخافته مروف کاره جاوی تخمینه بکه ما کور نشیروان شانده وی شان انقره يعني ظالم هيا من جيتنا يا بله نشيوان بشي شو أنقرة و بردف كي وي سروكاتيا ريمي بله بيان داكو وانا لأنقرة في تشي أخافتنا يعني أولكاريا هرمي أولكاريا بغداد تكري بغداد وهوليري و هروا مسألة غاز وبترول كردستان جا أخافتنا
مروف كارت تخمين بك كو ماكر في تشتيجي بكردارا خبر ده كو تكريوان وأنقرة جانج تركيا أستاذ بيجي ام بوی اوکی گیشتن داویا برنامه بله گوتن انتای داوی جکرم او تشتی بله کتا قال سباس كك حني في بيجي جبوناتا من نقوتيات بيجي كابتن كرمت تخوازم وخباتك قال خوش كر مدى جواكيدا شوبان وكتشب كوشي ديابكر و هذه بلاوك بلاد كر جبو زمان كردي ورا اي پروردي وخباتك خوش كر استو جروباتا بيروست كب از راجي سباس كم زحمتك شان حتى انا علي كاريا مكر وسباسكم وسلاوي خو حرمتي خوش تماشا وانا رجي پێشکەشتکەم بمینێت خۆشیدا سپاس بله تماشاوان هێژا ez jî bi hêviya ku li Bakurê Kurdistanê Kurd aliyekî Kurdistanî ava bikin li ser nel ez dibêjim wek tifaqek stratejîk heye em dûrin lê em dikarin li ser van xwestekên xwe yê acîl em dikarin aliyekî ava bikin û em hêdî wî veguhezînin tifaqek em bêjin Kurdistanî û demokratîk bi hêviya ku em di wî warî da xebatek serkeftî bimeşînin û em Kurd bigîjin mafê xwe bingehîn ji bo ku we heta vê saetê li me jî godarî kir mala we ava ve hûn her bijîn û ez spas dikim ji hevalên xwe rejiyê ra jî û spas dikim ji kek salim ra jî ku min neşkênand û bû mêvanê min hetanî careke dinê ku dîsa em bi hev re bernamekî pêş de em car dinê hevdû bibînin bimînin di xêr û xweşiyê de û şev baş.